Dibînin hêzên Rûsî derbasî Kobanê bûne û xelkê Kobanê jî çûye pêşwaziya wan. Kobanê aram e, ji bajarê xwe dernekevin, jiyana xwe normal derbas bikin û ne kesek dikare êriş bike ne jî hev bitirsînin. Ka binêrin di vê bultena me de çi heye. Hêzên Rûsî û Sûrî ku ev demeke li ser pira Qereqozax rawestiyabûn û hêzên Amerîkî nedihîştin ew derbasî Kobanê bibin, Bi hev re pir derbas kirine û pira ku li ser çemê Furat bû û derbasî nava bajarê Kobanê bûn. Xelkê bajêr jî hûn dibînin derketine derve û pêşwaziya wan hêzên ku êdî bajêr ji êrişan diparêzin pêşwaziya wan dikin. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne, hêzên Rûsî ne derbasî nava bajarê Kobanê dibin û ev jî hêzên yan jî seytereya asayîşa YPG'ê ye. Belê ev hûn dibînin hêzên ku derbasî nava bajarê Kobanê bûne ev dema ku di rê de bûn panzerên Rûsan in ala Rûsya li ser e ev jî serbazekî Rûsî ye motorsîklêtan xelk derketine pêşiya wan kêfa wan bêguman gelekî li cih e edî bajarê wan parastiye aram e edî ew karesata ku hatibû serê Kobanê careke din nayê serê Kobanê. Xelk derketine derve. Kêfa xelkê li cî ye. Bi rastî berî ez werim stûdyo min telefonî Kobanê kir pir bi kêf bûn. Edî nefeseke kûr dirêj dikişînin. Edî piştrast in ku bajarê wan hate parastin û ne Tirk ne jî çekdarên ser bi Tirkiyê ve edî dikarin êrişî wî bajarî bikin. Ev dîmenên taybet in ku ji me re ji nava bajarê Kobanê hatine, xelk kom bûne, bi traktoran jî hinek derketine û dibînin traktorekê jî dibînim. Xelk derketine derve.